Proje yasaya rêxistina mîdya elektronî ji layê Perlemanê Kurdistanê ve karvedan dîv xwe nayne û nivîser û rojnamevan ji vî proje yasayê dilgiran in. Û rastî jî projeyekî wek giringiyayî tiştekî gelekî giring e da ev herraya li sosyal medyayê bête rêkxistin. Ev ji aliyekî ve û ya duyê giring e jî yasayek bê derkevit û ew yasaya jî neş dîv boçonet hindek kesa bit kêm. Yasayê giring e ew ew projeye bi şêwazekî modern bit, nîşandana pişkeftina teknolojiyayê û warê medyayê de bit, parastina mafê xelkê bit bo destveînana zanyariya û pêşkêşkirina zanyariya û alûgorkirina zanyariya و heman wext jî de tiştê herî giring ew e ku ev proje yasaya wextê bite yasa parastina azadiya rederbirînê û azadiya rojnamevanî biket. Di demekê de ye ku xelkê Herêma Kurdistanê bi dest hezaran kêşe û qeyranan dinalin û li gelek deverên herêmê rê bi xirvebûn û xwepêşandanên medenî nahête dan û gelek çalakvan jî dihêne girtin û takekvaştin jî ji bo der desthilata nû sosyal medyaya dihête dîtin. Perlemanê Kurdistanê ji me baştir zanîtin eger radeyek bo hizrê hate danan, bo roşenbîrî hate danan, bo nivîsînê û telîfê hate danan, ewî wextî civak dê paş veçît, pêş venaçîtin. Ji ber hindê eger layê wî yê erênî ku nehêlana navzerandin û kirêtkirin û şikandina xelkî ye, em jî digelîn berî her texeka dî. Lê eger sinûrdarkirina boçonê bîtin ku rexne nehête kirin, têbînî neyêne gotin, ezmanê mirovê Kurd bête çik kirin, rastî yê red kiriye. Viya perleman dixwandina duwê de gelekî hişyar bît ku sinûrê hizrê raderbirînê berteng neket. Em yê li welatekî demokrasî xul wextê rejêma diktatoriya kimyawî û enfala kesê de wî xelkî negirtiye. Sosyal medya li hemî cîhanê berbelav bûye. Xelk û welatî take dergehê nefsa derbirînê bi xwedîtî sosyal medyaya û naxwazin ew jî bihête standin. Ez xwe ez ê behsê xwe kem, ez xwe desta jê naberdem, hindî ez ê sax bim, xwe bêhme kuştinê, ez di her reya xwe derbirim. Yani nûke ji vê evdiya koronayê alemekê jor ve bêkar e, yê hejar e, yê birsî ye. Ew ya may ku reya xwe derbirît, êş û azarê xwe derbixîn. Heke ew jî ku qedexe ken yan bêhne sizadan, ez dê behsê xwe kem, neyê kesê. Xwedê wekîl e, ez dê her axivim, min zîndan ken, min çi bêjin ez dê berdewam bim. Serok Mam Celal di gotineka xwe de dibêjî, me civakekê medenî û rexnegirî divêt û herêk bi şêwazê xwe boçonên xwe diyar bikin û di vî serdemî de sosyal medya take mînber e bo gihandina dengê neraziyê welatiyan. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.